لجیر ناوه ناجبو کامپین سوریان میدیاین ترکیه نوچه و کواستنا کامپین پنابرین سوریه یین لترکیه جبو پارێزگehên سینور سوریه بلاف kirin. Li gor çalakvanan ku rexistina afad ya Tirkiye xwe amade kiriye ji bo valakirina kampên Sûriyan û vekastina wan penaberan ji bo parêzgehên Sûriye yên li ser sînûr. Ku metirsiyek mezin ji anîna beşek mezin ji penaberên Ereb ji bo gund û navçe û bajarê Efrînê heye. Ji derên opozisyona Sûriye ragihandine ku bi dehê hezaran yên malbatên penaberên Sûriye di nava kampan de ji kal, pîr, zarok û jin hene û biryare werin vekwastin ji bo Sûriye. Tevî nezalaliyek derbarê redkirina navanda koç û koçberan û tekeskirina rêveberiya rexistina karasatan afat ji vê biryarê re û ragihandina wan li ser vê mijarê li hin jêderên opozisyonê dana xuyakirin û tekeskirin ku kareke li ser wê yekê tê kirin. Ji ber ku hin welatî di nava kampan de fermana bicihiştina kampê ji wan re hatiye. Li gor agahiyan ku 5 kamp ketine jêr biryara valakirinê de ku derdora 50,000 penaber li wan kampan de hene. û metirsiya welatiyên Efrînê heye ku beşek mezin li Efrînê bicih bibin û bi biryara rêdana derbederên Ereb yên Xutaya Rojhilat û parêzgehên din vegirêdan. Ew metirsiya bicihkirina penaberên Tirkiye li Efrînê hevdemê wê yekê tê ku berpirsên PYD xelk di kampên Helebê de asê hêştine û nahêlin tu kes berê xwe bide Efrînê yan Helebê. û li gor Azad Osman endamê Encumena Xwecehê ya Efrînê ku hin agahiyên netekeskirî hene ku PYD mayîn derdora kampan de çandine ji bo rêgirî ji derketina derbederên Efrînê were kirin. Ku ew yek dihêle demografiya Efrînê were guhartin. Nexasim ji destpêka êrişa Tirkiye û beriya êrişê jî herdem serokê Tirkiye radigihand ku ew ê 50% ji xelkê Efrînê yên li gorî Erdogan dibêje Ereben ew ê vegerîne Efrînê. Lewma matirsiya herî mezin ji vê proseyê guhartina demografiya Çiyayê Kurmênc e.